Em ser ru'ya siyasî îtîfaq bûn, em li ser merceiyê îtîfaq bûn. Me li ser îdarê li hev nekir. Me li ser îdarê baş munaqeşat kirin. Bes em li wir sekinîn. Piştî hinek tesrîhat derketin ji aliyê Partiyê PNK'ê dijî aliyê Encûmena Nîştîmanî Kurdî li wê dê diyalog sekinî. Bi rastî em dixwazin îdarekek hevbeş, muşterek di nav Me wek Encûmena Niştimanî Kurdî û Partiyê PNK'ê Hizab el-Wehde el-Weteniya yê ku PYD'ê jî partîk ji wa ye, me dixwest bêhtir îdarek hewkemê cemî'ê partiya yan jî cemî'ê mukewînata tê de beşdar bibin. Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr Ermen ebeden kesî dixutat li me nekirine û em dixutatê keskî jî ser xwe qebûl nakin. Di cem me ya serekî mesleha miletê me ye. Mesleha miletê me, qediya me dixwaze em yekrêz bin, em yekhelwêst bin, em jê re hazir in û em dixutatê kesekî jî ser xwe qebûl nakin. Yan jî mebest ji şewitandina ofîsê me ji bo careke dî diyalog dest pê neke. Ji ber Amerîka, Sefîrê Amerîka yê bo vê carê hatiye tekîd kiriye li ser mesela cardî diyalog dest pê kê û yê me me got fî hal ew wesîqe damanat ya di nav me û Amerîkiya û Qaidê Qesed Mezlûm Ebdê heger ew wesîqa cîbicî bibe yê me em hazir in ji diyalogê re, em hazir in ji hîwarê re ku dest pê kê. Em ji bo tehdîda jî û qiyadat tehdîd hineka kesek tehdîd kiriye ji qiyadata ev jî tiştekî wilo tune ye. Ebeden ti tehdîd tune ne ser kesekî. Ne qiyadat û ne xeyrî qiyadat e. Me nebihîstiye. Ez dibêjim çareserî ji bo herêmê, ji bo mintîqa me ew e ku cardî diyalog dest pê ke û em îdarekek hewkemê ji hemû pêkhatiya damezrînin, hemû pêkhatiyê deverê tê de şirîk bin, şeraketek heqîqî, tim û kewînat piştguh nebin û yê me di mesela şeraka û hewkemê de yê me me got em aliyê kurdî çi li aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî çi li aliyê Partiyê PNK'ê em herdu munasefeten bi hev re bikin lê mukewînatê dî ti elaqê wa ji vê mesela munasefê nîne. Mukewînê ereb tê de şirîk bin, mukewînê mesîhî tê de bi hemû beşê xwe tê de şirîk bin lê em kurd tê de munasefeten bi hevdu re bikin. Yê me li ser vê ne em dibêjin ku herê serî Wê mintîqe jî aramî têkeviye de û em ê ji gef û tehdîdê ku li ser herêma me em ê xelas bibin.